Seredana Donald Trump bo Ewropa têkel bû bi xwepêşandanan û kombûneka taybet bi serokê Rûsya re Vladimir Putin. Li Washington, bîma tenduristî babeta herî girîng e ku bala serok dikişîne. Çend xwepêşandanek dest pê kirin li dijî biryarên komariyan. Xwepêşanderên dijî Trump çarê meha heft roja bîranîna serxwebûna Amerîka derketin da ku balê li ser parçebûna Amerîka di demê serokatiya Trump nîşan bidin. Berî seredana Ewropa bike, Trump got ku ew dixwaze destkeftinên wî yên şeş mehên serokatiyê de bêne berçav. The economy is blazing. Rewşa aborî baştir dibe û em bi babetên serekî ser dikevin. Rast e, me gelek asteng hene, lê bawer bikin em ê va astengan çareser bikin. Şerê Trump digel medya berdewam e, lê komarî dibêjin ev tenê wekû rêgirtinekê ye ji bo babetin girîng. Hakimê Ohioyê Komarî John Kasich jî heman nerîn heye. Ez hêvî dikim ku ew baştir karê xwe bike û tê bigihe ku ew divê welat bike yek. Trump ji seredana xwe vedigere ajandayên navxweyî yên ta niha nezelal e wê encama wan çawa be, bi taybet li ser babeta bîma tenduristî. Şirovekar Matthew Fiedler dibêje komarî bûne du beş ji ber plana bîma tenduristî ya ku renge 20 milyon kes bikaribin bikirin. Even if ideologically Tevî ku ew di destpêkê de ji ber sedemên îdeolojîk li dijî bîma saxlemiyê Obamacare bin jî ew niha xembar in ku ew bîm di siberojê de paş de were vegerandin. John Fortier dide zanîn ku di piraniya rapirsînan de Trump rêjeya 40 ji sedî ji pejirandina nerînên giştî wergirtiye û piştgirên wî li tenişt wî mane. I think the first 6 months Di nerîna min de şeş meh têrê nakin ku mirov bêje ew serokekî baş e yan xerab e. Dem pêwîst e da ku ev yek diyar bibe, niha zû ye yek biryarê bide. Guftugoyên Senatoyê li ser bîma tenduristî wê di vê hefteyê de berdewam bin.